we teva dikin. Armanca kombûna me jî îro bêrîna Şehîd Zîlan e. Di şexsê Şehîd Zîlan de tevayî şehîdên Kurdistanê bêtîn û xwe dixin deqekê rêzgirtin. Hatiye parkê re. Ez sala 1972 de li navber navenda bajara Meletiyê hatime dinyayê. Navê min Zeynep Kınacı ye. Ez eslê xwe ji gundê Elmaliyê ku girêdayî navenda Meletiyê me. Li unîversîteyê xwend dîtin û mele meyla min a çepitî hîn zêdetir bû û sempatiya min ji PKK'ê re zêde bû. Malbata min her çiqas pêşvemayî bû jî lê Hesen kurdeperweriyê diparêzin. Ji ber vê yekê aliyê min ê kurdeperwerî ji pêş ketiye. Şehîdên bi berxwedaniya xwe PKK kirin Partiya Şehîdan hemû berjewendiyên xwe yên kesî dan alîkî û ji bo azadiya gelan, wekhevî, eşq û evînek rast, xwezayek paqij, civakên bi edalet û ehlaq, bi dawîanîna serdestî û zilmê canê xwe feda kirin. Zeynep Kınacı bi nasnav Zîlan bi çalakiya xwe ya fedayî ku di sala 1996 an de navenda Dêrsimê pêk anî, di têkoşîna azadiyê de serdemeke nû ava kir. Zîlan a li bajarê Meletiyê sala 1972 an ji dayik dibe, dibistana seretayî, navîn, amadayî û zanîngehê Meletiyê dixwîne. Kınacı dema Zanîngeha Înönüya Meletiyê beşa Rêberî û Şêwirmendiya Psîkolojîk dixwîne, têkoşîna azadiyê nas dike. Şehîd Zîlan di nameya ku li pey xwe hişt de dibêje, Îdaya min a jiyanê mezin e. Ez dixwazim bibim xwediyê çalakiyek bi wate û xwediyê çalakiyek mezin. Ji ber ez ji jiyanê gelekî hez dikim vê çalakiyê li dar dixim. Dixwazim bibim sembola jinên Kurd. Li dijî bêdengiya li hember zilmê jî qîrîna wê ya di nameyê de wiha deng vedide. Jin tenê pirsgirêkê jinên Kurd, jinê Rojhilata Navîn em tenê xwe bike berpirsiyar nabînin.